Navê min Leyla Ehmed e. Jinekim ji Kobanê. Ji Kobanê nama xwe ji bo Kurdistana Bakur, ji bo ew kersê ku bêbextî, dadgeha bêbextan ya hovan, ya faşîsman, dadgeha dewleta Tirk, dadgeha DAIŞ'î ez karim bibêjim. Çi rengî hov Ew ên hov tu lê bikî deger pê dikî jê xerabtir e. Ji bona dewleta Tirk bi taybet û hevalbendê wê, hevalbendê ku destê xwe bêbexta re hene, qatîla re hene. Ji bona ew dadgeh 108 kesê ku xwastin alîkar ya navê xwe Kurd in ya peyva Kurdî gotine ya xwastine mesaja xwe ji bo ew roja Kobanê cîhanî ya ji bo ew şerê ser Kobanê Xwestin destekê bidin Kobanê. Li Kobanê jî eynî wekî vê dadgehê bîbextiya rûreşiya destên DAIŞ û destê dewleta DAIŞî, dewleta Turk, hevalê DAIŞî mezin bû, bavê DAIŞî mezin bû, DAIŞ ba xwe perwerde kir, dixwest Kobanî bikeve û digot herora kilamê xwe de digotin vaye Kobanî dikeve, haye Kobanî dikeve. Lê bi saya şervanên me, bi saya Pêşengên me, saya kesê ku hîro bêbextiya dewleta Tirk, dadgehên dewleta Tirk bilyara sûcên giran derheqî rêvebiriyên me de, kesê ku dixwastin destekê bidin Kobanê, derheqî wan de hîro ku bilyarên girtîngehê didin. Ji bona wan doza Kobanê em dixwazin dinya, dinyaya hane bêçav, dinyaya hane ku çavên xwe qurç kirî, Ji bona CPT, ji bona her kesekî ku dengê min û mesaja min digire, bêbextiya ku li ew kesên pêşengtî kirin, kesê ku xwastin destekê bidin Kobanê, bo ji Kobanê ji ji DAIŞ û ji dewleta Tirk re bibe gor, ji bona ew pîlanên dewleta Tirk vala derkevin, ew kesana hîro dadgehan in, bilyarên giran di ser derheqê wan de. Ji bona bêdengiya dinyayê cihê şermezarî ye, her kesekî ku deger nede pêşengên me, kesê ku xwestin alîkariya Kobanê bikin, em hêvî ne her kes bibin alîkar, bêdeng nemînin, helwesta xwe li dijî dewleta bêbext, li dijî qatîlan mesajê xwe diyar bikin. Em wekû gelê Kobanê, kesê ku dixwastin destekê bidin Kobanê û hîro bilyarên wan ê giran, Dadgeh bêbextiyê li wan dike. Em wekû jinê Kobanê, em bilyara me yê dest me de ye. Em ê rehet ra newestine. Em ê her dim li kolana bin. Berxwedaniya wan kirî, berxwedaniya zindanan em ê ji dil û can silav bikin. Em ê li pêş şopa wan bin heya em wan azad dikin. Hemû girtîgehê ku ji bo azadiya gelan, ji bona nirx biparêzin ku hîro sûcên giran derheqê wan de azadî ji bo wan be, azadî ji bo gelê Kurd be. Bijî azadiya gelan. Min Emîne Yasîn e, ez diya Şehîd Çiya me, xwişka Şehîd Brahîm im, ez xwişka gerîla me. Ji bo dijmin ku rojane ku toparana li ser zarokê me dike û qetlîama re derbas dike û dest daye destê DAIŞ'an e. Eweya hîro tê wê atê ku eweya Bekir Bexdadî derbas kiriye, eweya lîderê DAIŞ'an e. Kobanî ji bo gelê Kurd tiştê herî nirxî pîroz e ji ber ku di kolana de şibir şibir bi bihist bihist xwîna zarokê me heye. Kobanî tiştekî pirî miqedes e, tiştekî pîroz e. Kobanî ku însan gava dibê Kobanî bi çi tê naskirin? Bi şehîdan, bi nirxê şehîdan, bi fikr û felsefê rêbertiyê tê naskirin. Em jî Îro wek dayikê şehîdan in em bê gerez em van nirxê şehîdê xwe biparizin ji hember dijmin. Dijmin serê deh zêdetirî deh sal ne dest dayê destê DAIŞ'an e û hicûmî ser me dike û hicûmî ser zarokê me dike. Tişt sînor danîn, tişt nema û tektîkê xwe gişkî çêkir û heta rojê hîro berdewam e û dixwaze me Kurda bi tineyî bike. Em Kurd bi tineyî nabin. Kurd em ne yek û didin e, em bi çelhezaran, pênce milyonan însan in, kes in. Mafiyê me jî gerez hebe. Em ji bo kurdetiya xwe em tiştekî naxwazin, em ji bo zimanê dayikê xwe, ji bo ku em rehet jiyan bikin, girtîgeha Tirkiyê nema û zarokê me yê tê de ne. Girtîgeha Tirkiyê nema û zarokê me bê sûc û bê sebeb ji ber ku zimanê xwe diaxifin. Sebeb çi ye? Em dixwazin vê sebebê fehm bikin. Sebeb em jî zanin ku em Kurd in. Naxwazin ti carî em jiyan bikin. Dixwaze tim desthilatdarî ser me bike. Lê em jî ne razî ne. Em wek dayikê şehîde em dê heta nuqtek xûn di canê me de heye em ê bersiva Tirka bersiva Tirkan bi gotina xwe bikin. Bersiva Tirkan em e tilîliyê xwe bikin. Em e bi zilxetê xwe bikin. Em bersiva Tirkan in. Tirk ji çi xwe lemîş dibe? Ji lehengê me yê ku serî xwe danî şehîdliga Şehîd Dicle dîsa jî hesaban jê dike. Dîsa jî hesaba jê dike. Rojane li ser me planê xwe yê qirêj dimeşîne û dixwaze serkeftî bike. Ema ew tim binkeftiye projeya Rêber Apo wê bi ser keve bi sa şehîdê me.